Em ê mêvandariya birêz Zubeyr Aydar, endamê Konseya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê bikin. Em ê digel birêz Aydar de KCK û herwiha rol û xebatên wê ya girêdayî wê jî giringiya Yekîtiya Kurdan û herwiha rolê Kurdan yê li yê li navçeyê em ê hewl bidin digel wî de baxivin. Hêvîdar im bernameyeke sûdmend û wexteke baş hûn digel me de derbas bikin. Destpêkê dixwazim bi xêr hatina birêz Zubeyr Aydar bikim ji bona vê derfeta ku em digel hev de rûniştin. Ji beriya ku em bikevin nava rojeva giştî ya ku heyî ya li navçe û herwiha bi giştî ya li Rojhilata Navîn, dixwazim em hinekê li ser KCK'ê xebat û karên wê û herwiha armancên em hinekê baxivin. Belê, şeva û hemû temaşevanan re jî rêz û silavê xwe pêşkêş dikim. KCK rêxistinekî li ser xeta Serok Apo hatiye avakirin û ji bo hemû Kurdistanê ye. Damezrênerê wê Serok Apo ye û rêberê wê jî Serok Apo ye. Rêxistinekî giştî ya parçekî tinê nîne. Ya hemû Kurdistanê ye, her çar parça, lê tenê ya wa jî nîne, ya hemû Kurdistanî ye. Yanî Kurdê li Kurdistanê û kesê ne Kurd yê Kurdistanê û yê li derveyî, yê li dinyayê bilav bîn, hemiyar e. Miletê me li kûdê ye, Wê derê cihê xebatê dibîne, li gel her kesî peywendiya datîne û yanî xwe nûnerê hemû Kurda û yê Kurdistaniya dibîne. Rêxistinekî vî awayî ye. Tesîra wê jî niha li seranserê Kurdistanê ji hemû rêxistina zêdetir e. Yanî eger lê dinêrî li her çar parça û li derveyî Kurdistanê hêzekî bi tesîr e û bi Bi salana nava kar û xebatê de ye û li cephe de ye, şer de ye, hemî awayî ye, li hemû ciha hemî ciha de aktîf e û kar dike. Li vê derê de em dikarin tiştekî bêjin. Yanî hêzên derveyî KCK'ê, yê derveyî KCK'ê, partî û rêxistinên de navê wa bêjin em Partiyê Kurdistanê ne lê Fîîliyatê de partiyên parçekî Kurdistanê ne. Yê tevayî Kurdistanê nîn, ji xwe problemê me jî ji wê derê tê. Çi tabeyta KCK'ê heye ku xwe nûnerê we got ya nûnerê hemû Kurdan dibîne, taybetiya wê nûnertiyê çi ye? Niha vî rengî. KCK Kurdistanê yek welat dibîne, gelê Kurdistanê jî yek milet dibîne. Li ji bo xebatê sinûra nas nake, rast e. Sinûra dizane, Nava wa sinûra de li çareseriyê digerhê lê yanî wa sinûra ji bo xebatê nas nake derbas dike. Ew tixwîbê nava Kurdistanê de hatîn danîn gorî îrada me nehatine danîn. Em rêz ji wa tixwîba re nagirin. Ewa bê îrada me hatine danîn. Eger em mecbûr nebin em ti rîayetê wa sinûra nakin. Lê niha rastiyekî cihanê jî heye, mecbûr tu wê rastiyê jî niha qebûl bikî. Ne îmkanê me tune niha em li tixwîbê ku li nava Kurdistanê de hatîn dayîn wa rakin û wekî xwe çêkin lê gora wê jî em xebatê dikin. Nabe esas problemê hêzên di ji vê derê tê. Eger partî û rêxistinên Kurdistanî nabin yek, nabin yek ji ber ku projeyên wa zêde ji bo parçekî tinê ne. Ji bo wextê ji bo parçekî tinê be, parçê de dişawite, dimri, hîç eleqa xwe jê nayîne, eleqa xwe jê nayîne. Yanî ji ber wî qasî dibe problem. Eger xweş hemû Kurdistanê berpirsyar bibîne, eger hêzekî xweş hemû Kurdistanê berpirsyar bibîne naçe hêzekî dagirker re dijê hêzekî de hevkariyê nake. Yanî li ne mumkun e hereketa me, hereketa me li parçekî Kurdistanê de ji bo parçeyî de biçe hêzekî dagirker, paytextekî dagirker re baxive. An biçe mesela bêjî ji bo berjewendiyên Bakur tenê an ji bo berjewendiyê Başûr tenê biçe Rojhilat, biçe bêje ez min ji eleqa ji Kurdê Rojhilat nîne an Kurdê Rojava nîne ez ê têkiliyê xwe Tehranê re pêş bixim an jî Şamê re pêş bixim eva ne eva ne ne mimkun e ewî bî yanî Tehranê re jî em karin baxivin, Enqerê re jî em karin baxivin, Bexdayê re jî em karin baxivin, Şamê re jî em karin baxivin lê wekî Kurd em dikarin baxivin. Yanî wekî Kurdê wê herêmê em dikarin baxwe. Ser hesabê Kurda em naçin bazarê yekî din re nakin. Yanî ji bo wî qasî li yekîtiya Kurda de eger hemû partî vî awayî bifikirin. û li her cihî li nava xebatê de bin. Eger êrîşekî hat ser parçeyekî li wê derê de li hemî awayî nava xebatê de bin ji bo azadiya wî parçeyî bixebitin hingê yekîtiya Kurda xurttir dibe. Dikare çêtir nêzîkî hev bibin. Dikarin cephe de her cihî de hev re îtifaq bikin. Wextê ku DAIŞ'ê êrîşê Başûr kir li HPG negot ez hêzekî ya parçekî dime an filan e. HPG hêzekî Kurdistanî ye ji wî çiyayê ji wî rengî xwe berda hemû cepheyên Başûr de cih girt. Yanî Şingalê bigire heta ser Musulê re derbiza Mexmûr, Kerkûk heta Xaniqînê her cihî re li ewî bî li cephê pêşî de cih girt û heta niho jî heye wî awayî. Yanî eva mînakek e. Lê li Bakurê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê şerekî dijwar dewleta Tirk dimeşêne. Li dijê Kurda bajarê me dişewitênin. Hinekî hêzên parçeyên di taybetî li Başûr na rêveberiya Başûr wa wê nabîne. Yanî xwe wekî nûnerê Cizîrê, Şirnex, wekî Amedê xwe ji wa dera berpirsyar nabîne. Amed dişewite, Nisêbîn xira dibe, Şirnex tê hilweşandin, Gever tê şewitandin, ew nabîne. Gelo gelo ew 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 parçetîtiyê tê. Belê. Gelo ew nûnertiya ku hûn dibêjin hûn behs dikin ji aliyê wa partiyên siyasî ve hatiye qebûlkirin ku hûn weke nûnerên Kurdan xwe dibînin we çiqas xwe li wa de qebûlkirin? Em niha mesele ew nîne. Em xwe li miletê xwe didin qebûlkirin. Yanî partiyekî me ça dibîne, yekî di çi dibîne ew bî em xwe miletê xwe yanî peyama me ji gelê Kurdistanê hemiyê re em bawer dikin dengê me dibîse. Rojhilat jî dengê me dibîse, Başûr jî dibîse, Rojava jî dibîse, Bakur jî dibîse, Kurdê derve jî dibîse. Çiqas newar ew dengê we tên ya herî giring ew e. Niha eger tu li nava hêzên HPG'ê de binêrî li niha li hemû alê Kurdistanê ji her cih şervan nav de ne. Hêza herî neteweyî ew e. Yanî ji Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava, Kurdê nava Anadolu, Kurdê Xuresanê, Kurdê Feylî, Kurdê ku li dinyayê bilav bûyîn ji Ewropa heta bikê Kurdên Sovyeta berê yanî yê welatên Sovyeta berê niho dibêjin SNG yê hemî cihê xwe digirin tê de. Yani hûn dibêjin ku ev hemû di bin sîwana KCK'ê de ye. Eva ew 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 nîzikbûna KCK'ê ye vî rengê. Nîzikbûna Serok Apo ye, xeta Serok Apo ye vî awayî tê danîn vî rengî dimeşê. Yani ji ber wî qasî em naçin nabêjin em naçin nabêjin Kurdê Rojhilat re nabêjin wela rejîma Îranê dostê me ye. Çunkî rejîma Îranê dostê me Kurdan nîne. Di rejîma Îranê li ser parçekî Kurdistanê têk dibe û li bin zextê û zilmê de dihêle. Lê ev problemekî me li Bakur de heye. Ez xwe bi Kurdê Bakur im. Yanî ewekî li rêveberiya Başûr, PDK, Tayyîp Erdogan, AKP welatê me dişawitêne, zarokê me dikuje, malê me wêran dike, ew dibêjin nana destê xwe nende ew dost e. Yani eva problemê me li vê derê de heye. Yani niha yani ewî bî em mesele ew e yani ewekî bî yani li dewleta Türk dijminê sereke ye kes nikare jê re bêje dost e. Yani em xwe dixapên eger Kurdekî jê re bêje belkî dostê dostê şexsî dostê bê şexsî bîn ya Tayyip Erdogan û hinekî şexsî hebe. Ew dikarin bibin dostê şexsî. Lê Tayyîp Erdogan û rejîma ew temsîl dike dijminê me yê sereke ye. Ne tenê dijminê Bakur tinê ye, dijminê Başûr e jî, dijminê Rojhilat e jî, dijminê Rojava ye jî. Niha li Afrînê çi heye? Yanî li wê derê yanî çi ewî bûye, çi zerer daye dewleta Tirkiyê? Va roja tu nimî propagandayê mezin dike em ê em ê êrîşê Afrînê bikin, geh li wî milî, geh li Rosa re bazarê dike, geh li Amerîka re dike, geh Sûrî dike, geh Îranê re dike ewî dibin, dibêje em ê em ê vê derê ewî bî. Eva ji bo me stratejîk e. Çi ye stratejîk? Kurda ji behrê dûr bêxe. Wê herêmê bigire, pêşiya wa bigire. Eger sibhî li ewî bî, çunkî gora wa başûr û rojava dibin yek li ser Afrînê re xwe dikênin Behra Spî. Ew dibêjin pêşiya Kurdistanê vedibe. Yanî dijminatiya stratejîk ya sereke dewleta Tirkiyê dike. Eva yanî ji bo wî qasî hinekî jê re bêjin dost e, eva nayê qebûlkirin. Çi berjewendî ew partiyên siyasî yên ku hîn behs dikin hûn dibêjin li dijî berjewendiyên Kurdan di vê meselê de heye ku eger têkçûna Kurdan, têkçûna ew sîwana ku hîn behs dikin heye. Yanî tarîxiyen gelekî tiştê wî awayî dîtine. Yanî me dîtiye. Yani tiştê kevin de eger em dinêrin, eger tu parçeyî bifikirî, yek parçeyî bifikirî, tu diçî li rejîma Îranê re îtifaq çêdikî dijê Kurdê Rojhilat. Ê tu Kurdê parçekî dibî. Eger tu yê me dît tiştê welê welê çêbûn. Me dît bi heta Sedam re îtifaq hatin çêkirin. Dijê birayê xwe, dijê nav nav xwe de. Yanî ev tiştên henê bi salan e ji 92 a bigire heta niha jî li dewleta Tirkiyeyê re hevkarî li hember şoreşa Bakur gelekî cara hatiye çêkirin. Em dixwazin bingeha vê li mejiyê Kurda de mehkûm bikin. Em dixwazin vê bingehê mehkûm bikin. Yanî ewî bî fikra netewayî ya giştî li serê xelqê de çêkin. Yanî ewî bî lazim e Kurdekî xelqê Silêmaniyê xwe tenê ji Silêmaniyê berpirsyar nemîne. Eger Silêmanî rehet bi Amed bişawite lazim e ew jî ew jî rehet rûnenhê. We ji bo navê çi kiriye, çi projeyê we hene, çi pêngavên we hene, xebatên we çi ne? Qasî ma projeyê me hemî ji bo navê ye. Em vê vê bingehê çêdikin. Em ji ber wî qasî Silêmaniyê û Amedê dikin yek. Em wal yek xetê de tînin ba hev. Em Dêrsimê û Kirmanşahê dikin yek. Em wî ewî bî li Afrîn û Kobanî û Mihabadê em dikin yek. Em hev re didin distênin. Însanê xelqê li wê yê wa hemiya bi hev re. Kobanî wextê êrî ser Kobanî çêbî eger hereketa giştî ya me nebiya wê awayî Kobanî qezayekî cihekî biçûk bî û ewqa zulm û zorê ser tehta Kurdê Bakur hemî awayî li piştgirî dane kirin û hereketa me jî giştî hemiya destek kir bi wê rabûna ser xwe Kurdê dijî yanî parçeyên dijî destek bûn çêbû ji Başûr jî destek çêbû cihê dijî çêbû bî wekî xetekî netewayî. Em lazim e helwesta Kobanê pêk bînin. Yanî li Kurdistanê eger tiştekî çêbû ew helwesta me hev re ji bo Kobanê danî em wê helwestê dan. Yanî mesela me vê de ye. Yanî te pir ser KCK'ê kir, KCK ev e. KCK wextê tu pê lê binêrî tê te şoreşa ku li Kobanê berxwedana li Kobanê çêbî tu li wê dê KCK karî nas bikî. Yanî li behre şehîdê Kobanê binêre şehîdên yanî ku li wê derê here ser kêlên wa şehîda binêre yên hemû parçeyên Kurdistanê ne. Li ji bo wî qasî lazim e her kes vê tiştê bibîne. Ji bo Şingalê, ji bo cihê di yanî ji bo her derî em vê helwestê de tînin. Ev henê jî lazim e bê danîn û her kes gora vê jî hereket bike. Em vê helwestê ji partî û rêxistinê di jî dixwazin. Em wa eger kesekî tenê yekalî bifikire, tenê ji bo parçeyekî, ji bo herêmekî be, em rexne li wa dikin, em dixwazin xwe biguherin. Di vê navberê de dixwazim em hinekî vê jî biaxivin. We got ya di pêvajoya Sûrê de ya 2015 an êrişên dewleta Tirkiye li ser Cizîr û taybet li ser herêmê Botanê armancgirtina Tirkiye û êrişên wê her wiha zextên ku kirîn û kuştina zaroka û genca û Mal wêrankirina Kurdan ya ku wê pêvajoyê û bêhelwestbûna aliyên Kurd ya ku we behs kiriye, em hinekî behsa wê bikin. Ev hûn çawa temaşe dikin? Gelo hewldanên we ji bo navê yekê çêbûn? Nîqaşên we, guftûgoyên we li ser vê yekê çêbûn? Çima? Niha xelq kesekî xelqê herêma Botan. Belê. Yanî Kurdistanê ji herêma Botan. Li Bota Cizîr, Şirnex, Hezex, Silopî, derdora wê eger te firehtir bikî heta dikê Nisêbînê û Kerboran û wa dere û ew ê hemî herêma me şewitî. Herêma me şewitî. Hate şewitandin. Hezaran wendayî çêbûn. Dayik li nava Silopiya de dayika taybet ew kî bî heftîkî zarên wê nekarîn biçin cenazeyê wê ji dûr ve didîtin dewletê netişta li kolanê de ma nekarîn cenaze dayika xwe rakin însanê me nekarî bê li Cizîrê ne însan nedixistin derkevin derve zaroka Cemîle neh salî bî Di ewî bî li malê de li berdanê berdanê zarok kuştin dayika wê wê havînê nikariya nikariya biçin malbatê nedikarî cenazeyê wê rakin xiste dolabê de ku cenaze xirane bi bêhn nekevtê ew nebe ewekî bî em li vê rewşê de bîn Şirnex niha lê binêre dîmenên Şirnex binêre Şirnex. Bi çar behra sê behrê wê hatiye wêrankirin, hatiye xirakirin, niha jî hêca hêca xira jî dikin. Hêca jî xira dikin. Ew ê bî ê niha li şoreşa başûr, şoreşa başûr sala 61 û heta gihayî heftih û pênca û piştî wê salên Bi heştiha jî pê ve tiştê ewî bî desteka xwe ya mezin ji herêma Bota girtiye. Yanî Bota wekî cephê paş de bî û xelkê wê herêmê gelekî jî destek kiriye. Gelekî destek kiriye. Lê mixabin vê rewşê de, vê rewşê de rêveberiya Başûr taybetî jî pdk û yanî Serokatiya Herêmê û Hikûmeta Herêma Başûr vî warî de bê helwest ma, bê deng ma. Rojekî dewleta Tirkiyê rexne nekirin. Rojekî negot hûn xelet dikin. Dinyayê re raporekî rênekirin, daxuyanîkî nedan, negot hey hawar, dewleta Tirkiyê însanê me dikuje, ev kurd in, se wa dikuje, va bajara ewî bî dişawitêne Silûpî û navbera Silûpî û Zaxo 20 kîlometre ye. Yanî Silûpî tê wêrankirin negot, ew nebû. Eva ev eva he me re daxekî dimîne. Ewî û serra serra jî serra serra jî herû li Enqerê bîn, Stenbolê bîn, hev re bîn, civîna bîn û dostîbînî bi hev re dikirin, em dostê hev in, enza em çiştê hev in, em çi hevî bîn, em vê dostîbîniyê qebûl nakin. Ewa me re xirabiyê dike. Yanî lazim e empatî bê kirin. Eger Duhok bişawite, Hevlêr bişawite, Silêmanî bişawite û ji teref Bexdayê ve bişawite û ez jî wekî nûnerên Kurdê Bakur herol Bexdayê û wa dema bim vê tiştê nebînim Kurdekî Başûr çi çi rengî derbarê min de ça difikire. Ev ê gelzime her kes vê tiştê bibîne. Vê ew ê bibîne. Eva eva yanî ez wekî Kurdekî vê gazindê dikim, wekî Kurdekî vê rexnê dikim. Yanî ew ê bîm çunkî ew e hêviya me hebî dengê me nebihîstin. Dengê me nebihîstin. Dengê Amedê nehat bihîstin. Dengê Cizîrê, dengê Şirnex, yê Silûpî, yê Geverê, nîvê nifûsa wa li wî milî ye. Hemî ew î ne. Tejî Zaxo û Duhokê xelqê Şirnex in, xelqê Bohtan tejî wiha deran e. Ew î ne. Yanî hemî her kes mirovê hev in. Yanî nîvê eşîrekî li wî milî ye, nîvê din milê din e. Ew î bi wî awayî ev qas wêrankarî ser de çêbû, deng ji wê dê derneket. Eva nabe. De xirabî jî bere jî ragihandina xwe de digotin sûcê pkk ye û sûcê ez çi ye. Eger tu bêjî ew ê ye, tu vê tiştê bikî wekî ku tu bêjî wala eger Kurdê Başûr ber xwe nede biyan Helebçe nedibû. Sedam heqlî bî, heq bî ku yanî wekî tu bînî wê ew ê, tu bêjî wala sûcê sûcê xelqê Helebçe bî, sûcê partiyên partiyên Başûr bî ku Sedam hat çekê kîmyewî dijî Helebçe xebitan. Yanî tu karî vê eva nayê eva nayê qebûlkirin. Ev tişt nayê qebûlkirin. Ev tiştê henê li ewî ev miletê me va tişta ji bîr nake. Vê tiştê dibîne. Vê tiştê dibîne. Yanî ew ji bo heta niha jî ew bêdengî hê berdewam e. Heta niha jî yanî gor vaqa tişta vaqa rexne heta niha jî hêca partiya AKP'ê Tayyîp Erdogan hikûmeta xwe wekî dost tê navkirin. Wekî dostê gelê Kurd tê navkirin. Ji gorî min dijminê sereke ye. Lazim e ne ji dûr ne ji nêzîk tu Kurd silav nedin wa. Her kes li hember wa tekoşînê bike. Yanî vî awayî ev he nayê qebûlkirin. Tê hevdîtina karî bikî lê tu nikarî vê wekî dost wekî ewekî qebûl bikî. Eva em em vê rewşê nikarin qebûl bikin. Yê ku niha li ser Rojava ewî bî Yanî ji par ve a niha wexta du saliya wê biqedihê piştî ew kî bî du meh di 24 meha heşta hêzên xwe derbazê Rojava kirin li Cerablusê 24 meha heşta hêzê xwe derbazî wê kirin heta Babê hatin ji bo ku xeta Bakurê Sûrî nebî yek Rojava nebî yek ne ji bo DAIŞ'ê çûbîn ji bo me çûbîn. Û mixabin ew roja ku êrîş li ser wê derê hatîn çêkirin Kak Mesûd li Enqerê bî. Yanî eva ewek e. Yanî ev tiştê henê. Li ber çavan e. Ber ber wî qasî em pê va tişta hinê va ewa nerehet in. Lazim e ev helwest bê guhertin. Em vê helwestê yanî ev helwest lazim e bê guhertin. Em dixwazin ewî bî. Yanî ev va ev nayê ne helwestekî ku Kurd pê keyfxweş bibin. Kurd bi vê keyfxweş nabin. Yanî em va rexna dikin jî em ne bi ji dilê ewî bî. Bi xwezî tiştekî vî awayî nebiya me rexne nekin. Behsa qencî û û başiya hev bikin. Yanî em em vê helwestê de ne. Em ne ewî ne. Lê em mecbûr in rastiyê jî bêjin yanî. We got ya wekû kurdekê jî be ez gazindên xwe dibêjim û ji we re diyar dikim. Ez xelqê Bota me yanî ewekî bî li şoreşa Başûr de me hemiya malbatên me babên me bapîrên me hemiya jî alîkarî kirine. Yanî ewî bî em em tu minetê ji kesê nakin. Em em tu minetê ewkî nabin yanî nabêjin yanî ewî bî. Ew eger alîkarîkî kiribin eger tiştekî kiribin ewa yanî wezîfekî kirine. Li gorî min kêm kirine. Lazim e zêdetir kiribin. Li birê dixwazim bibêjim wekû endamekî Konsarê Veberiya Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê hewldanên we hevdîtinên we bi we re çêbûne? Li rexmê va gazindên ku tên kirin, rewşa ku heyî diyar e. Çiqas we hewlê we çêbûne ji bona ku hûn rûnin ser maseyekê û va tişta bi hev re baxivin û Niha va demê henê de her dem jî ew hewldan hene. Niha jî hene. Ew hewldan hene. Ez bi xwe belkî em li va derane em karê dîplomasiyê karê di dimeşên yanî hevalê wê derê yanî ew ê bê ew hakim in kî roj kê re çi çêbû çi awayî bû lê me em Li gel hemî awayî jî em diyaloga qut nakin. Yanî em dixwazin nava mala Kurda de navmaliyê xweş bikin, têkiliya xweştir bikin. Em vê tiştê yanî vê vê ew ê ne. Em ê gazindê xwe jî bikin, em ê rexnê xwe jî bikin lê em ê em ê rûnhên hev re baxivin jî. Em ê rûnê hev re bixivin jî. Ev tişta henê tê kirin jî, niha jî tê kirin. Û ewî û em ewa me nîne, em polîtîkekî me nîne. Eger kurdekî li ser rêkî xelet bi, em jî tehfekî lê bidin bila zêdetir biçe. Na, eger êkî li ser rêkî xelet bi, em ê hewl bidin riya xelet bizivirênin. Yanî tu çiqas bikaribî tê hewl bidî ku ew xeletî tê de nebe. Yanî wî rengî. Ev tişta henê ew e. Yanî hewldanên me hene û berdewam in û niha jî hene. Belê. Yek ji mijarên herên girîng yê vê dawiyê ji xwe we niha behsa wê yekîtiyê wê ne yek rêzî û ne yekîtiya ku encamên wê çi derdikeve. Ne xwedî derketina li hev Çawa gotiye li Bakurê Kurdistanê ev qas qiyamet rabû lê belê li rexmê wê jî cîranê wê Başûrê Kurdistanê helwestek ji Herêma Kurdistanê li hember dewleta Tirkiye neçêbû. Lê belê ew derbas bûyî em wê danin milekê. Niha dîsa hewlên ji bona hatina Kurdan ya gel hev tên kirin. Ji bona wê jî serdanên Kongreya Netewî ya Kurdistan KNK'ê hene. Ji bona Başûrê Kurdistanê digel aliyên siyasî jî rûniştin. Gelo hêviyek heye ku bi rastî Kurd di vî serdemî de bên gel hev û bikarin ew yekrêzî yekdengiyê bi cih bînin? Niha heman demê de nava rêveberiya KNK'ê de jî cihê xwe digirim. Û ew xebatê ji bo yekîtiya neteweyî û wî awayî têne kirin yek bi yek nav de me û va kara jî dimeşênim. Niha heyetekî KNK'ê Başûr eva demeke yanî demeke hemû partiya digerhên û her cihî digerhên û li Rojava digerhên vê derê jî hevîtin çêdibin. Vê dema henê de yanî vê dema henê de em dixwazin Kurdan nêzîkî hev bikin. Em dixwazin ew ji hevdûrbûna partiya Yanî kêm bikin, nîzîktirê hev bikin, em bikaribin platformekî çêkin em em tê de rû bi rû hev re baxivin. Tê de rû bi rû hev re baxivin. Eva xebatê me ne. Keneke 18 salê xwe xilas kir, ket sala nozdeha de karê wê hemî ji bo va tişta bûye. Yanî her bi vî awayî ji xwe ti dezgehekî niha ku bi evqa partî û rêxistinê kurdî anîn ba hev û 18 sala dewam kirî nîne. Yanî Kurda civîn nav hev de çêkirine, konferans çêkirine, dem dem hewl dane, platform çêkirine, bere çêkirine ew bîne lê platformekî 18 sala vî awayî berdewam kirî ji bo her çar parça û bo Kurdê derve yanî ya heta niha bi vî awayî bi israr meşandî keneke ye. Ewa muhim e. Yanî lazim e ev keda henê bê dîtin. û bi rastî xwestina gelê me ye jî. A niha vê dema henê de ku niha DAIŞ têk diçe. Li herêmê rewşekî nû derdikeve. Mesela li Başûr de mesela herêmên ku dabirayî dibêjin ew herêmên ku mada 140 ew hêj gora destûra Iraqê nehatiye helkirin. Partî û rêxistin hatin ba hev rojekî ji bo referandûmê diyar kirine 25 Îlûnê Başûr dixwazin referandûmekî çêkin. Parlamento naxebite. Li Başûr rêveberiya herêmê fîîlî dimeşihê, hilbijartin lazim e beriya çar sala behtan çêkirin, bê hilbijartin fîîlî dimeşihê. Li Rojavayê Kurdistanê şerekî pir dijwar heye, pir dijwar heye. Niha li hêz li derdora Reqayê girtine û ew û ewekî li wê derê de yanî îmkanekî mezin derketiye statuyekî ji Rojava re jî çêdibe û dewleta Tirkiyê ji ber wî qasî dîn bûye û har bûye û dixwaze êrîş bike heta Babê jî hatiye niha tehdîta li ser Efrînê dike û dixwaze wê derê jî bigire û ji bo wî qasî hemû îmkanên xwe datîne holê. Ê li Bakurê Kurdistanê eva tam du sal e şerê man û nemanê em dikin. Eva ne ne şerekî normal e. Şerê man û nemanê ye. Yanî ewî bî 10,000 zêdetir girtiyê me yê siyasî niha li zîndana de ne û bi ewî bo ewqas her rû şer heye, her rû şer heye. Her rû cenazê yê hemberê me jî hene yê me jî hene. Her rû şehadet jî heye, her rû û dijminê me jî tê kuştin. Eva şerekî dijwar e û wî awayî ye. Rojhilatê Kurdistanê Îran hêzekî hegemonîk e li ser herêmê hemiyê bi tesîr e. Yanî ew û problem li wê derê jî nehatiye çareserkirin. Parçê duyemîn e ew vê rewşê de ye. Lê îmkanekî jî derketiye holê ku Kurd karin bêne ba hev problemê xwe nîqaş bikin û dinya jî wa hesab dike. Hêdî wekî berê xelq ser me re derbas nabin. Ew e yanî li kesê her kesî digotin Sûrî Kurd nikarin tiştekî bikin. Niha hêza herî aza û herî niha şerker li Rojavayê Kurdistanê ye û ewa dinya wa re hevkariyê dike. Amerîka wa nûnerê Serokê Amerîka heta duh jî li Reqayê bî, li Tebqayê bî, li Kobanê bî, li wan dera bî yanî li rêveberên Rojava re dida distanda. Dinya ew ye. Êdî ev ka îmkan jî derkin lê tehdîtên ser me jî zêde ne. Dijminê me dixwazin wekî berê îtîfaqa jî pêşberê himber me çêkin me têk bibin. Ji bo wê jî em Em navberek kurd bidinê. Pêwîstî dibînin em vê demê de partî û rêxistinê kurdî bînin bo hev hev re va mesela nîqaş bikin. Em dikarin wê nîqaşê jî ber piştî navbera te. Belê. Belê temaşewan hêja piştî navberekê kurt em dîsa digel hev bin. Temaşevanên hêja piştî navberekê dîsa em digel hev in. Me digel birêz Aydar behsa giringiya Yekîtiya Netewî ya Kurd dikir. Em ê dîsa berdewam bikin. Ji cihê ku em mayîn em dîsa berdewam bikin. Ji bo wî qasî yanî wekî me gotiye niha yanî Kurdistan rewşekî hesas de derbas dibe. Miletê me rewşekî hesas de derbas dibe. Herêm rewşekî hesas de derbas dibe. Lazim e em bêne ba hev nîqaş bikin. Ji bo ji bo wê kenekê însiyatîfekî dest pê kiriye û em dixwazin demekî nêzîk de îro va roja wê komîta amadekar piştî wa hevdîtina çunkî hevdîtin hema hema xilas bûn ew yekî wê niha wê roj diyar bikin û gora wê bang ji bo hemû partî û rêxistin û kes û kesayetên Kurdistanî wê bêne kirin li Başûrê Kurdistanê Em dixwazin yanî dixwazin şêwrekî çêkin. Yanî ev şêwr armanc çi ye? Em rewşa îro ya Kurdistanê em li wê dê hev re nîqaş bikin. Yanî li wê derê nîqaş bikin, îmkanê me çi ne, tehlîkê ser me çi ne, em ê çi tedbîra bigirin, bila her kes dîtinê xwe bêje û em ê ça xwe nêzîktirê hev bikin. Ça baştir em ê bikarbin nêzîkê hev bibin, em ê ça bikarbin bi hev re bidin bistênin. Ser vê esasî ev kar tê kirin. Lê li wê derê tenê namîne. Piştî wê biryarê ku ji wê derê derkevin wê bêne şopandin. Yanî hêviyên me hene ku bi rastî ev şêwra ku em behs dikin çêbe û hemû aliyên siyasî beşdar bibin. Ew şêwr wê çêbe û wê bawer nakim kes xwe bide alîkî. Her kes wê bê axaftinê xwe bike. Lê li esas niha hedefekî me yê dijî heye. Em dixwazin Kurda hemiya li bin sêwanekî de kom bikin. Keneke ji bo vê hatiye çêkirin. Yanî 18 sal e, ket sala 19 de vî karî dike lê hêca gelekî partî û rêxistin hene cihê xwe tê de negirtine. Cihê xwe tê de negirtine. Em dixwazin li partî û rêxistinê dijî cihê xwe tê de bigirin. Eger ew partî yê ku dixwe bêne cihê xwe tê de bigirin bixwazin em karin nû vebikin. Ji xwe îsal sala nûkirinê ye ya kenekê. Em dikarin bêjin destûrê de an rêziknamê de ev tiştê henê ne gora me ne, em bikuherin, em dikarin nîqaş bikin, bikuherin hev re bikên netîceyekî. Em dikarin organên kenekê hev re hilbijêrin, yanî kiyê serok bin, kiyê bikevin rêveberiyê, komîsyon wê ça bin, çi rengî bin, hemî tişte em amade ne nîqaş bikin. Hîç yanî ji bo me evekî eva xetekî sor e, ev nebe ev nabe tune wî awayî lê ew e em dixwazin ev xebata 18 sala jî bê dîtin, neyê pûçkirin, her kes jî bê cihê xwe nav de bigire, em bikarbin me dezgehekî hebe, em bikên netîceyek em hev re kar bikin. Armanca me jî yek ev e, yek. Yanî me dezgehekî daîmî hebe em pirsgirêkê xwe tê de bêne bo hev nîqaş bikin, stratejîkê hevbeş çêkin. Yanî stratejîkê hevbeş. Em li ez ji welatekî re nebêjim dost e, yê din nebêje dijmin e. Eger dost be em hemî bêjinê dost e, eger dijmin be em hemî bêjin dijmin e. Em li wê dê de bikên biryarê. Em stratejiya me wê li gel Tirkiyê çi be, wê li gel Îranê çi be, wê li gel Iraqê çi be, wê li gel Sûrî çi be, wê li gel Yekîtiya Ewropa, li gel Amerîka, gel Rûsya, gel Çînê, gel dinyayê hemiyê wê ça be. Kurd vê rewşê ça ew ça dibînin, em ê peywendiyê xwe ça çêkin, ev tiştê henê lazim e stratejiya wê bê çêkirin. Em dixwazin dîplomasiya kurdî yekdestî bê meşandin. Yanî her kes serê xwe neçe, êk tişkî nebijî yê din neçe berovajiyê wê neke. Yanî eger merkezekî de bê komkirin. Em nabêjin hemî bila yanî yek yek bin lê eger yekî çû cihekî de gor wê stratejiyê biçi yê din neçe. Bi vî awayî yanî wekî wezareta derve giştî yanî ew bi kurd bi yek dengî dinyayê re baxivin. Ya di em dixwazin tiştekî herî muhim Me hêzekî xurt ya parastinê heye. Yanî li li Rojava me heye, me li Başûr heye, me li Bakur heye, me Rojhilat heye. Yanî seranserê Kurdistanê de hêza çekdarî ya parastinê me hêzekî xurt heye lê me yek fermande nîne. Yanî ji merkezekî nayê îdarekirin. Ji çend merkeza têne îdarekirin. Em dixwazin ji yek merkezê bê îdarekirin. Ew hemî li cîkî bê koordînekirin û pêwîstiya parastinê li Kudê heye, li Kobanî heye, bila li wê dê bê parastin. Şingalê heye, bila Şingal bê parastin. Li Mihabadê heye, bila Mihabad bê parastin. Dêrsimê heye, bila Dêrsim bê parastin. Yanî ji bo hemû Kurdistanê bi wî awayî bi hev re be. Yanî bi netewî be, ne partîkî be. Li bo wî qasî yanî eva ew e em bikaribin hêza xwe, quweta xwe bikin yek, îmkanê xwe bikin yek, eger em vê çêkin em ê zû ser bikevin. Belê. Projeya ku hûn behs dikin xeyalê hemû kurdekî ku xwedî wijdan û xwedî ehlaq e, xeyalê bi salan e, bi sedsalan e. Ê belê eger hat û li gorî ew hinde sala we gotiya nêzîkî 18 19 sala Kongreya Netewî ya Kurdistanê vê xebatê dimeşîne û hêvî û armancê û herwiha xebatê wê jî di vê çerçeveyê de bûye. Eger hat û aliyek hêz siyasî, hêzek siyasî yê Kurd ku hêz be, beşdarî vê şêwiriyê nebe, wê encam çawa be? Yanî em dixwazin her kes beşdar be. Em ê hewl bidin her kesî beşdar bikin. Gorî qenaeta me her kes wê bê civînê, wê bêne dîtinê xwe bêjin. Lê ew netîca pêş de Ew ê derê de ewekî her kes li nava cihê xwe li nava kenekê de bigire ew ew ê ew ê dirêj bike. Ew ê dirêj bike. Çunkî yanî me tecrûbekî dirêj heye vî warî de. Tecrûba 2013 a jî ku tarîx diyar kirin gotin em kongre kom dikin ewa dibin filanê dibin. Wextê tarîx jî diyar kirin bi komîtê re bi xwe yanî hevala re min got çi hazirî hene çi dibin yanî Tiştekî xweş e lê yanî ji min re hinekî xeyalî tê û paşê ser jî derketin yanî ew nebû. Em va tişte hemiya dizanin eva jî rastîkî me ye. Lê em ê hewlê xwe her berdewam bikin. Kesekî rêxistinekî neyê em ê cihê wa vale bihêlin. Lê em ê hewl bidin bên. Feqet qas yê hatîn em ê hev re bimeşin. Yê hatîn çiqas bêne em ê hewl bidin her kesî bimeşênin. Yê hatîn em ê hev re bimeşin. Lê yê nehatîn jî em ê hewl bidin beşdar bikin. Ev a wê berdewam bi. Salan e vî karî vî rengî em dimeşênin. Niha va demeke mesela li KNK'ê de komîtekî dîplomasiyê ya hevbeş yanî hatiye çêkirin piştî êrîşa ser Şingalê yani li wê derê de firsetekî derket ku Kurd bêne ba hev. Rastî li yanî hêzên çekdar hev re yek mewziyê de şer dikirin. Ê lazim e hêza dîplomasiyê jî hev re kar bikira. Bû sebeb jî ku ku di nava Kurdan de jî şer li Şengalê derkeve. Yanî Ew jî rastiyek e. Ewa ew bû ew jî ew cuda ye. Ewa ew kî em wê dikarin cuda binirxînin. Ez behsa tiştekî di dikim. Yanî komîtekî dîplomasiyê hatiye çêkirin. Belkî wekî tê xwestin tam nemeşiye lê eva nîzîkê sê sala ye jî karekî baş jî dike. Û dinyayê re jî wextê peywendiya datîne baştir muxatab tê girtin. Tecrûbekî me yê wî awayî jî li bin sêwana kenekê de çêbiye. Yanî piraniya hêzên kurdî nûnerê xwe rê dikin. Belkî motor zêde keneke ye û hêzên derdora kenekê ne lê hêzên ne endamê kenekê jî nûnerê xwe rê dikin. Eva tecrûbeyek e, em ê vê tecrûbê heta bikaribin xurttir bikin. Belê. Em hinekê madem behsa Yekîtiya Kurdan dikin, li Başûrê Kurdistanê niha referandumek tê guftûgokirin. Wekû KCK Kongra Civaka Kurdistanê gelek caran daxuyanî jî li ser vê yekê hatin dayîn û her wiha rêzgirtin jî ji îrada ger re hat diyarkirin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Niha daxuyaniya ku hevalê Cûma Yanî heval Cemîl Bayik bi ser navê rêxistina me daye ew esas e. Belê. Yanî çerçeve bi navê me hemiya yanî wekî hevserokê Konseya Rêvebir yê KCK'ê helwestekî danî em gora wê helwestê ne. Em yanî referandûm mafê her kesî ye yê hemî mileta ye. Kurd jî referandûmê dikarin bikin û pirsa ji hev bikin û û îrada xwe diyar bikin, mafê xwe yê çarenûs kar bînin. Eva yanî bi ewekî cih de ye. Lê yanî ca niha em dikarin ewkî bî feqet gorî min usûl yanî hidê usûla çêkirina referandûmê de kêmahî hene. Sêrî de lazim bê parlamento kom bibiya. Yanî li Başûrê Kurdistanê sembola yekîtiya gel parlamento ye. Ne hikûmet e, ne êdin e. Sembola yekîtiyê çunkî îrada her kesî bi hilbijartinê tê wê derê. Ji bo wî qasî lazim e parlamento kom bibiya. Biryara referandûmê bi qanûna referandûmê re ji parlamentoyê derketa, yanî biryar li wê derê hatibûya standin û qanûna wê jî hatibûya çêkirin û wî awayî hatibûya diyarkirin. Gorî me ev tenê jî têrê nake. Mesele tenê ya parçekî nîne. Yanî eva meselekî stratejîk ya hemû Kurda ye. Lazim e Pirs li partî û rêxistinên dî yê Kurdistanî bêne kirin, parçê di bêne kirin, Kurd nav xwe de va nîqaşa bikin. Yanî em çima dibêjin lazim e her kes kongrekî neteweyî de kom bibe, bêne nava kongrê de cihê xwe bigirin. Ji bo ev pirs û pirsgirêkê henê bêne bêne nîqaşkirin. Li Başûr referandûmekî çêbe, Rojhilat jî eleqeder dike, Rojava jî eleqeder dike, Bakur jî eleqeder dike. Yanî li hingî tu firehtir ser bisekinî, nûnerên hemî Kurdistanê va tişta de beşdar bibin, nîqaş bikin baştir e. Wê di alî erênî yan di alî nerênî de bandor bike. We got ya yê parçeyên din yên Kurdistanê jî bandor bike. Muheqeq wê tesîr bike. Wê di çi alî de tesîr bike? Yanî niha li Wê bi hemî awayî tesîr bike. Niha mesela dewleta Tirkiyê dibêje ez dijim. Dê dewleta Îran dibêje ez dijim. Hêzên herêmê yanî dinya hemî helkî derdor dibêje em dijin. Em ê çawa vê pêşiya vê bisekinin? Wê çi tesîr li Bakur bike? Yanî Îran li şertê wê çi ye ji bo vê tiştê? Wê çi tesîr Rojhilat bike? Şertê Tirkiyê çi ye? Em lazim e ev tiştê henê we. Lazim e tiştekî yanî Ji bo parçeyekî eda eger hate çêkirin. Tesîrekî negatîf li parçeyê din neke, pozîtîf lê bike. Ji bo wî qasî lazim e hev re bê axaftin. Gelo li gorî we yê partiyê em bêjin bandorek negatîf bike? Pirsa min ew e ya. Na, niha tiştekî ew nîne. Netîce, netîce li ew ye, tesîr wê lê bike. Ez nabêjim wê negatîf lê bike. Lê lazim bî me hev re nîqaş bikira. Yanî em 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 xelqê Kurdistanê ne. Lazim e vî awayî de jî yanî dîtinê her kesî bê bê standin. Tiştekî di ez nizanim tabî yê ku wa ew standine asta navneteweyî de çiqas erênî standine. Daxuyaniyê derdikevin xweş nînin asta navneteweyî de. Yanî çiqas erênî wê bê pêşwazîkirin. Mesele eceba çi awayî em nav de nîne. Miza çiqas propaganda ye, çiqas yanî netîce tê girtin. Wî warî de jî agahdariyê me kêm in. Lazim bî me hev re nîqaş bikira. Yan ji ber wî qasî heyîne xwe referandûm mafekî rewa ye, yê gelê Kurd e, yê hemî gela ye. Ew ê bî gelê me yê Başûr jî yanî dikare bi hemî rengî biçe ser sindoqê û hemî awayî îrada xwe diyar bike. Lê tiştekî di heye tam nehatiye diyarkirin. Ew herêmên dabrayî wê çi bin? Yanî Kerkûk wê ça be? Li van dera referandûm dibe nabe. Qanûna wê çunkî tiştekî heta niha ew qanûna wê derê wê nehatiye derxistin. Eger tenê li sê wilayeta be gorî min kêmahî ye. Yani lazim ev tiştê henê hemî hemî hatibin hesabkirin. Yani ji ber em nêrîna me vî rengê vê nêzîkbûna henê ye yani ew kê. Em hinekê biçin Rojavayê Kurdistanê û her wiha we destpêkê jî behsa Efrînê kir û amadekariyên dewleta Tirkiyeyê yên ji bona êrişa li ser Efrînê. Niha jî li li devera Rako dewleta Tirkiye bombebaran kiriye. Gelo wê encamê çi be eger hat û Em bêjin êrişî Efrînê kir. Di qada navnetewî de wê bandorek çawa bike? Wer wiha helwesta Kurdan wê çawa be? Niha Rojavayê Kurdistanê rastî yanî ji bo me hemiya cihekî hesas e. Parçekî Kurdistanê ye. Gora nifûsê ji va parçê di kêmtir e. Gora coğrafyayê biçûktir e. Lê ewekî îmkanekî mezin jî derketiye. Lazim e em hemî Kurdên her çar parçe em enerjîkî xwe bidin wê derê ku li wê derê em bikaribin statuyekî ji gelê xwe re derxin. Statuya Rojava statuya Kurdistanê ye. Tesîr wê li her derî bike. Têkçûna wê wê zerera me hemiya ye. û heta niha jî baş meşiya. Yanî sala 2011 a pê ve heta niha yanî li Sûrî da destpêkirin ew xwepêşandana destpê kir û 2012 a ve jî yanî nozdehê Temûzê 2012 a ve ku pêşiyê li Kobanê destpê kir yanî hêdî xwe bikaribin rêve bibin yanî pênc sal Piştî 20 roj di pênc sal temam dike. Yanî pênc saliya xwe temam dike. Yan rêveberîkî li wê derê çêbiye û tecrûbekî jî çêbiye. Rastî ordikî xurt jî çêbiye. Dinya jî pê re îtifaq dike. Tecrûbekî baş e jî nav xwe de miletên di re, kesên di re yên ne kurd re hevaltîkî baş jî tê meşandin. A niha operasyonekî cihanî li wê derê tê kirin. Operasyona Reqayê. Yanî operasyonekî tenê ya Kurdan nîne, operasyonekî cihanî ye. Yanî paytextê DAIŞ'ê li wê derê hatiye dorpêçkirin, hatiye dorpêçkirin ku payexte temamî biçe. Yanî hatiye yanî wî awayî. Nerehetbûna dewleta Tirkiyê jî ji vê ye. Yanî dewleta Tirkiyê li Rojava de dijminê Kurda kî hene hemî destek kirin. DAIŞ destek kir, El Nusra destek kir, Ehrar û Şam destek kir, destek kir, destek kir yanî çi hemî ewî kirin. Dît bi wa ser nakeve bi hêzê xwe anîne heta Babê hatin. Ew dijê Kurda hatin. Niha jî li herêma Şehbayê de li wa gundê Kurda Kurda jê derdixid yanî nifûsê dikuhere. Eva ew e, eva birîneke lazim e her kes dijê vê vê tiştê rawestê û niha jî operasyonekî dixwazin ser Afrînê û herêma Şehba bimeşênin. Eva rastî lazim e her kurdekî li vê derê de helwesta me li Kobanê çi bûye li Afrînê jî ew. Yanî. Em wekî hereket, helwesta me li Kobanê çi bûye em ê li Afrînê jî wê hereketê dan. Yanî me ji bo Kobanê çi kiriye? Em ê can bi, mal bi, kar bi, xebat bi, dîplomasî bi, xwepêşandan bi, her çi bi yanî hemî awayî em ê ji bo Afrînê jî bikin. Yanî îro ew e ki eger êrîşekî vî rengî yanî dewleta Tirk tehdîta dike te jî got Raco niha jî topbaran filan ew yekî dike. Eger hat û tiştekî vî awayî kir em li yanî lazim e li hember dewleta Tirkiyê li hember berjewendiyê wê li seranserê Bakur de û li cihên di jî her der jî her Kurd li hember vê rabe. Lazim e yanî Kurdê Başûr, Kurdê Rojhilat, Kurdê Bakur, Kurdê hemî parçeya li hember dewleta Tirkiyeyê rabe em dinyayê rakin ser piya. Ça wextê Kobaniyê de ev tiştê her çêbî me dinya rakin ser piya. Eynî tiştê em ê ji bo Afrînê jî bikin. Û hêza ku li Afrînê de jî wê li ber xwe bide. Wê heta dawiyê li ber xwe bide. Li wê derê de yanî biryar biryara berxwedanê ye tiştekî di wêdetir nîne. Yanî tiştekî du nîne. Ew bî dewleta Tirkiyê eger hat û êrîşekî wî awayî cesaret kir, lazim e li wê derê winda bike. Yanî li wê derê li winda bike, em wekî Kurd, wekî hereket çi bê milê me em lazim e vê tiştê bikin. Helwesta aliyên din yên Kurd jî wê hebe li hemberî vê êrişa? Niha Kobanî jî pêşî helwest tune bû, paşê bû wextê Kurd rabîn ser xwe her kes mecbûr bî helwestekî wî awayî dane. Em ê vê we çêkin yanî Kurd wê hemî rabin. Eger partîkî û rêxistinekî bêje wî awayî bêdeng bibînin miletê Kurd wê wa wê wa rexne bike wê ser wa de biçe. Yanî li helwestekî netewayî li himber vê mesela Afrînê, mesela Rojava, vê li himber Tirkiyeyê lazim e her kes vê tiştê dane. Ça li himber şerê DAIŞ'ê li Şingalê û li Mexmûrê û li Kerkûkê helwestekî wî awayî hate danîn, hemî kes her kes ketin navberê. Ça li Kobanê ev tişt ji bo Afrînê ye. Mesele mesele ne DAIŞ e, Tirkiye ji DAIŞ'ê tehlîketir e, Tirkiye dijminê serekî ye. Tirkiye bi vî awayî yanî dijê hemû berjewendiyên Kurdan e. Yê ku peykerekî Ehmedê Xanî nikare hezm bike. Ewî bî di çi radike, çi radike ew nikare bibe dostê hinekî Kurda. Ew dijminê hemî Kurda ye. Kes bila xwe nexapêne. Kes bila xwe nexapêne vê tiştê de yanî eva gelekî muhim e. Em ji gelê xwe re dibêjin, ji hemû partî û rêxistina re dibêjin vî warî de hişyarî yanî hişyarî sereke ye. Her kes vê dema henê de ev dema ku niha yanî li berjewendiyê me û îmkanê me pêş dikevin ku bi eweke mesela dewleta Tirkiyeyê ya ku li ser Afrînê tenê mesela Afrîn nîne. Ew dibêjin ya xeta Çemê Firat ji bo me xeta sor e. Ew li Bakurê Kurdistanê jî dibêjin Kurdistan ji Çemê Firat derbaz nabe. Yanî Enteb û Mereş û Adiyeman û Malatya û wey cihê wê herêmê hemiyê ser Kurdistanê didin alîkî. Kurdistanê biçûk dikin. Ew dixwazin ewî bî li dewleta Tirkiyê vê va mesela de stratejîk difikirin. Dibêje eger hatin xwe gihandin Afrînê, ji navbera Afrîn û heta Îskenderûnê, yanî eger tu wa binêrî 40 50 kîlometre ancax heye. Yanî ewekî ji wê sinirê Afrînê heta wê derê. Ew dibêjin çi sibhî wê xwe bikênin wê derê. Dewleta Tirkiyê va tişta difikirin. Ew berjewendiyê xwe difikirin, em çima nefikirin? Yanî ji bo wî qasî, ji bo wî qasî destekkirina şoreşa Rojava ji bo hemû Kurda sereke ye. Ew ê ku niha rê û rêbara digirin, ew ê deriyê Sêmalka digirin vê vê rewşê lazim e carekî di her tiştî ber çav re derbas bikin. Ez naxwazim zêde va tişta bêjim lê ev bang ji bo her kesî ye. Mesela Afrînê jî mesela Kobanî ye. Meselekî cidî ye ji bo her kesî ye. Eger em Afrînê nekarin biparêzin em nikarin Şingalê jî biparêzin em nikarin Kerkûkê jî biparêzin. Ja parastina Rojava parastina hemû Kurdistanê. Belê. We behsa xwedîderketina li Efrînê kir, her wiha xwedîderketina li Kobanê jî tiştek jî di dilê min de maye dixwazim bersiva wê ji we bigirim. Ew xwedîderketina ku li Kobanê û her wiha bangên wê niha ji bona Efrînê bi heman awayî. Çima di dema. Komkujiyên li Cizîr, li Sor, li beşên din yên Bakurê Kurdistanê ku bi dehan zarok di jêrzemînan hatin di jêrzemînan de hatin qetilkirin, çima ew xwedî derketina ku hebû ji bona wê demê nebû? Ew xwedî derketin ji alê me de heta dawiyê hebû. Yanî em xweyê wê bîn, em nav de bîn. Me bi seda hevalê me tê de çûn. Kesê ku li wê derê de jiyana xwe ji dest dayîn, şehîd ketîn û yê ku malê wa hatîn wêrankirin, hemî mirovê me ne, dostê me ne, hevalê me ne, ew kî me ne, em bi hev re bûn, ew î ne. Eva ew ye. Heqet rastî. Rastî li wê derê de, wê derê de yanî gelê Kurd partiyên di vî warî de bi taybetî jî Başûr îmtihanekî baş neda. Yanî îmtihanekî baş neda. Ti ferqa Kobanê û Cizîrê nake. Ti ferqa Kobanê û Şirnex nake, Sûrê nake, Sêbînê nake, Geverê nake, cihê din nake. Yanî hemî yek in. Hemî yek in. Yanî ewekî Tirkiye ha êrîşê Şirnex kiriye, ha êrîşê Afrînê kiriye. Ferq nake. Lê ji bo hina ferq kir. Yanî ewekî bû, ewa ew ye. Me rexnê xwe vî warî de gotin. Yanî wekî kurdekî wê herêmê ça tu jî xelqê wê herêmê yî tu bijî dilê min de maye, ew tişt dilê ne dilê te tinê de, dilê gelî kesa de maye, dilê min de jî maye. Yanî em ewî bî ew êrîşa li ser wê derê me bi helwestekî netewayî me kurda hemiya pêşwazî nekir. Eva eva jî rastiyek e. Rastiyek e yanî li hinek hinekî kurda îşê dijmina rehet kirin. Lê lazim e em ders jê wergirin. Ders jê wergirin. Helwesta ku niha dewleta Tirkiyê êrîşê Bakur dike, êrîşê cihên di dike, êrîşê Rojava dike, lazim e em heman helwestê li hember wê danin. Yanî taybetî jî niha Afrîn rojevê de ye. Yanî mesela Afrînê Kobanî ye. Ege em Afrînê nekarin biparêzin, sibê em nikarin Kobanî jî biparêzin. Yanî divê ev dewlet eger êrîş kir em wê bidin poşmankirin. Lazim e bê poşmankirin. Lazim e li Kurdekî dinyayê de kû derê hebe, çi îmkanê wî hebe li hember vê dewletê bixebitêne. Yanî vî rengî her kes hereket bike, vî awayî hereket bike, her kes hêza xwe bike yek. Mesele, mesele ev e. Yanî em lazim e hev nekin. Eger dijmin êrîşê Amedê kir, ferq nake ew ya Bakûriya ye. Êrîşê cihekî din kir ew ya Başûriya ye nabe. Ji ber wî qasî sêrî de min got lazim e em hemî xweş Kurdistanê hemiyê berpirsyar bibînin. Ha problem ji wê dê dest pê dike. Problem ji wê dê dest pê dike. Yanî em nebêjin ev ser eşîra min nîne, ev ser partiya min nîne, ev êrîş ser filan kesê ye min ji xwe li pê nîne. Paşê tê tê ser me hemiya. Yanî ji bo wî qasî yanî lazim e em xeta welatparêziyê, xeta netewatiyê li wê derê de kûr bikin. Bi kurtî em li ser Reqayê jî baxivin ji ber ku yek ji mijarên herî giring ku di rojeva cîhanê de ye jî. Rizgarkirina Reqayê wê ji bona Kurdan çi bi xwe re bîne nêrînên wê ez mereq dikim. Û tiştekî din jî êrîşa dewleta Tirkiyê eger êrîşekî yanî niha va tehdîta dike dixwaze êrîşa ser Reqayê sist bike. Bele. Yanî dinya lazim e Kurd hemî vê tiştê em ji dinyayê re dibêjin. Eva eşkere ye. Eger êrîş ser Afrînê wa de re çêbi, tu nikarî Kurda li Reqayê bidî şerkirin. Mecbûr in li himber dewleta Tirkiyê xwe biparêzin. Yanî wî awayî ji bo wî qasî operasyona Reqayê rastî operasyonekî cihanî ye. Yanî li rojeva cihanê hemiyê de cihê xwe digire û gelekî muhim e. Reqa wekî paytextê DAIŞ'ê tê naskirin û bi wî awayî hatiye heta niha. Reqa cihê merkeza êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê ser hemû Kurdistanê bî. Reqa merkeza êrîşên terorîstî yê ku tehtin li Ewropa li cihê di yanî tehtin kirin li me Reqa bûbû merkeza vê ji bo wî qasî rizgarkirina Reqayê tenê Reqa nîne. Ew ê hem yanî derba mezin li DAIŞ'ê bide. Terora DAIŞ'ê bide li hundir û derve, wa îmkana ji destê wa derxe. Ya di wê li ewî bî yanî li li hêza Qesedê, hêza Meclisa Sûriya Demokratîk, hêza rêveberî yanî Federasyona Rojavayê Kurdistanê ya Bakurê Sûrî li wê derê yanî hêdî zêdetir cihê xwe digire. û dibe azadkirina Reqayê û wê dê re li ber çemê Firatê de çûn, ewa hêzekî nû û îmkanekî nû li Sûriyê de derdixe. Yanî wê bibe mînakekî ji bo Sûriya demokratîk. Niha projeyekî mesela li Sûriyê de projeyê kê heye? Projeyê rejîmê heye wekî berê dixwaze. Eva nayê qebûlkirin ji xwe problem ji wê dê derketiye. Projeyê Selefiya heye wekî DAIŞ'ê ye. Yanî ha DAIŞ ha El Nusra ha Ehrar û Şam. Ewan e. Û yê di projeyê Tirka heye dagirkerî ye. Yanî tê tiştê ku heta ew bî yanî dagirkeriya Osmaniye ye. Ev projeyê Bakurê Sûriyê yê Federasyona Bakurê Sûriyê, projeyê Kurda û dostên wa û hevkarên wa projeyê Sûriya Demokratîk e. Yanî mînakeke jî ku li wê derê de miletên cuda, baweriyên cuda hev re dikarin jiyan bikin û pênc sal e jî rastî tecrûbekî baş li wê herêmê çêbûye. Bi azadkirina Reqayê ve û heta ber meşa ber bi Dêrezorê ve eva dibe rastiyekî û dibe zêdetir dibe rastiyekî cihanî û dibe îmkanekî û ji bo gelê me yê Kurd jî ji bo dibe serketinekî mezin. Yanî piştî Kobanê, yanî Kobanê rastî qehremanîkî mezin li dinyayê da da çêkirin, serê gelê me, serê miletê me li dinyayê da bilandkirin. Eynî tişt li Reqayê jî wê ji gelê me re bibe prestîj, bibe serbilindî, bibe nasname. Belê. Di dawê de jî eger mijarek giring hebe ku me li ser neaxiftibe her wiha hêvî û bangek ku ji bona ku bibe helwest di dawê de em komî ser hev bikin. Ê niha taybetî jî em vê dibêjin niha belkî temaşevanên hewa zêde li Başûrê Kurdistanê yanî ew kî belkî zêdetir bê temaşekirin ev televîzyon ew ê. Banga me ji gelê me re ev e. Yani lazim e gelê me Kurdistanî bifikire. Ne tenê ji bo herêmekî bifikire û wê zextê li ser partiya jî bike. Yekîtiya me, yekîtiya me ku em hev re wekî nan û avê ye. Çawa nan û av ji me re lazim e, yekîtî jî welê ji me re lazim e. Yanî bi wî rengî lazim e. Û rastî niha DAIŞ têk diçe. Oa Reqayê hatiye dorpêçkirin, Musilê ji xwe hindik maye. Rojevekî nû dîsa li herêmê çêdibe. Yanî em û dewletên dagirker wî awayî têne hemberê hev. Ji bo vê ji bo vê yanî her kes lazim e vê rewşê baş bibîne, baş bifikire. Û tiştekî di yanî belkî ewekî em lazim e şoreşa Kurdistanê ti parça destê xwe jê negirin. Em hemiyê ya xwe bifikirin ya her çar parça û ew kesên me yê ku bedel dayîn em wa bifikirin û em Serok Apo bifikirin. Rêberekî Kurd e li hemû jiyana xwe Hemû jiyana xwe tenê ji gelê Kurd re xebat kiriye. Ne tiştekî ji bo xwe kiriye, ne tiştekî ji bo malbata xwe kiriye. Niha tişt Îmralî derkevî, wextê Serok Apo li derva bî, îmkanê wî ji yê hemû serok û rêveberên Kurda zêdetir bî. Lê ji Îmralî derxe bîne were, tu sermayekî wî ya şexsî nîne. Yanî wî rengî xebitiye. Li wê rewşa ku 18 sal e li ewî de bû 18 sal û nîv sala nozdeha ye. Li wê rewşê de li nava çar dîwara de dimîne. Li wê dê jî xebat kiriye ji bo vî miletî û xebata xwe berdewam dike. Eserên ku li wê derê derxistîn rastî serê me li ber dinyayê bilind dike. Vî awayî em ji gelê xwe re vê tiştê dixwazin. Sêrî de jî xwedî li azadiya Serok Apo derkevin û xwedî lê derkevin, xwedî derketina Serok Apo xwedî derketina Kurdistanê ye. Belê, gelek spas ji bona birêz Zubeyr Aydar, endamên Konseya Rêveber ya Koma Civakên Kurdistanê KCK. Gelek spas ji bona hatina we, spas ji bona wê ku wextê xwe ji me re veqetandiye. Birê temaşevanên hêja me digel birêz Zubeyr Aydar, endamê Konseya Rêveber ya Koma Civakên Kurdistanê KCK, me rewşa Kurdan ya herî giring jî giringiya yekîtiya netewî her wiha rolê Kurdan di navçeyê me axivî. Hêvîdar im bernameyek sûdmend û bi dilê we derbas bibe. Heta carek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.